Dizên li ser motoran peyda bûne. Meselen eger di bîra we de mabe, min carekê gotibû haya we ji wan dizan hebe. Divê asayîşa Rojava jî cidî kar bike û rê li ber wan dizan bigire. Vîdeoyek ji me re hatiye hûn ê bibînin lê berî em vîdeo ji we re pêşkêş bikin du gotinan ez ê ji we re bêjim. Yek, di nîva rê de nemeşin. Çi li Hesekê, çi li Qamişlo, çi jî li cihên din yên Rojavayê Kurdistanê. Li ku bimeşin? Li ser resîfê bimeşin. Ji ber ku eger hûn di nîva rê de bimeşin, çep û rastê we dikarin diz li ser motoran siwar bin, tiştê dest we de bidizin. Çenteyên destan bavêjin ser milê xwe. Ev gelekî girîng e. Baş wan çenteyan biparêzin. Tiştekî din jî heye, tiştên bi qîmet nexin nava wan çenteyan. Demeke li bajarên Qamişlo û li Hesekê û li hinek cihên din dizên li ser motoran gelekî zêde bûne. Meselen, doh li taxa Salihiyê ku taxeke naskirî ya Hesekê ye, dema ku jinek ji bazarê vedigere mal hûn dibînin. Du dizên ku li ser motorekî siwar bûne dixwazin çenteyê wê xanimê ji dest bigirin. Binêrin, lê ew xanim çenteyê xwe baş Digire, dest wan de bernade lê davêjine erdê dikeve û dibînin weke laşekî li erdê maye. Dizan nikaribûn çenteyê wê bibin. Rast e lê rewşa wê xanimê gelekî xerab e. Li gorî jêderekê ji nexweşxaneya Hikmê ya Hesekê ji Rûdawê re dibêje, ew jin bi tundî li erdê ketiye. Rewşa wê xerab e, xwîn rijiyaye ser mejiyê wê. Berî çend rojan jî li bajarê Qamişlo du kesan çenteyê keçeke Kurd dizîbûn. Ew keç ji bo nexweşxaneya Ferman hatibû rakirin. Kesên ku çenteyê wê dizîbûn jî ji aliyê asayîşê ve hatine girtin.